Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedul Emin. Hamd û sena ji Xwediyê erd û ezmana, ji Rabbil Alemin Subhanehu ve Teala re. Salat û selamê Rabbil Alemin li ser Pêxemberê me giya bi dil û can pê îman kirî. Pêxemberê dermanê derda, Sultanê gula, fexrî kaînat, şivanê ummetê, Pêxemberê ku em jê re bûnî ummet, ji Hezretî Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we sellem re. Bav û diyê me teva qurbane Pêxemberê me Hezretî Muhammed be înşeellah. Selama Rabbil Alemîn Ezze we Celle li ser sehabiyê Pêxember aleyhî selatu we selam re. Selama Rabbil Alemîn Subhanehu we Teala li ser neviyê Pêxember Hesen, Husên re. Rehmeta Rabbil Alemîn Subhanehu we Teala li ser miriyê cemaata hazir giya re bê înşeellah. Xweda Ezze we Celle li meydana mehşerê rehmê li me jî bike, rehmê li miriyê me jî bike, hesabê me giya qolay bike û înşeellah beraeta cennetê nava destê me yî rast dike. Misilmanê ezîz e zêde qedirgiran bi gotinê alimekî kurmancayî mezin dest bi vê sohbetê xwe bikim. Bedîuzzeman Seîdê Kurdî di şoreke xwe de, di gotineke xwe yê meşhûr de dibêje ku Îman însana dike însan, ew însanê Xwedê nas bikin, îman belkî de wana dike sultan. Yanî ê însana dike însan îman e. Ku meri îmanê bi Rebbilalemîn subhanehu we teala bike se, ku meri rêwî riya Rebbilalemîn bê se, înşeellah meri bi gotinê ayetê Quranê, Estaizu billah, Leqed xeleqnel însane fî ehsenî teqwîm. Çi diwêjê apê min ê Abû Zer? Diwêjê ku Mi însan, benî Adem, bi şekl û şemalê tewrî xweş xuliq kir, çê kir. Li ser vî erdî Xweda Ezze we Celle însan ji her warlixê çelengtir çê kiriye. Ayetê de wanî diwêjê, ama kîjan însana? Ew însanî ku Rebbî xwe nas bike, Piştî însanlixî xwe biwê musulman. Yanî ku meri musulman biwêse, ehlel îman biwêse, di nav çêkirinê Rebbilalemîn de meri ji her çêkirinê çêtir e, çelengtir e, xweşiktir e. Ama ku meri Xwedê nas nekêse, neûzûbîllah, haşa summe, meri piştê xwe bidê Xwedê û pêxemberê Xwedê, di nazarê Quranê de ew kesayî mirî ye. Çavê wî hene nabînin, guhê wî hene nabîsin û Xweda Ezze we Celle di wê me mor li ser dilê wî xistiye, ewa nikanê me nas bike. Ew kesê pisê xwe bidine Xwedê û pêxemberê Xwedê, ewana di nezerê Rebbilalemîn de nolê miriyan e, ferqa wan û miriyê di tirba de raketinî tune ne. Û Xweda Ezze we Celle min a ji we re ayet xwend, Ayetê ku qale însana dike, piştê wê ayetê Rebbilalemîn dîsa qale însana dike. Ew kesê Xwedê nas nekin jî, Estaizu billah, Thumme radedenahu esfele safilîn. Paşê em însên ji her xuliqî berjêrtir dikin. Ku çiqasa warlix heyse li ser rûyê erdê, 18,000 alem de ku çiqasa warlixê bi ruh hene se, Însan ji wana giya berjêrtir, însan ji wana teva bêşereftir diwê. Yanî şeref di îmanê de ye, şeref di naskirinê Xwedê de ye. Hezretî Umer razîbûna Xwedê li ser bê ku şerbetê îmanê vedixwe diwê misilman. Tabî Umer hinekî dereng tê ser Îslamê. Şeş sala li qarşî Îslamê cephê disînê Hezretî Umer, şeş sala dijminê Hezretî Muhemmed e. Şûrê xwe rakiriye semede kuştinê Hezretî Muhemmed derdikeve rê, ew riyê ku dikê Hezretî Muhemmed tê de bikujî, di wê riyê de Hezretî Umer hişyar di wê tê ser îmanê ku îman dikê, di nav ziqaxê Mekkê de dengekî gur, dengekî bilind, La îlahe îllallah Muhemmedur Resûlullah dibêje, heya niha şerefa min tune û şeref di Îslamê de ye. Şeref di naskirinê Xwedê de dibêje û miletê Mekkê bi sewteke bilind Hezretî Umer dawete îmanê dike. Heya wê royê di nav sehabiya de tu kesa nola Hezretî Umer li ziqaxê Mekkê dengê xwe bilind nekiriye. Tu kes werga dawete îmanê nekirine. Ama Umer ku îman dike se, Umer di wê şerefa tewre mezin îman e. Va şerefa min tehm kir. Ez hez dikim li bajarê Mekkê her însan vê şerefê tehm bike, bira tu însan ji vê şerefê mezin mehrûm nemînin. Wellehî gotinê Ustad Bediuzzeman gotineke tesbîtlî ye, gotineke tesdîqî ye. Ez jî îmzê xwe li bin wê gotinê dixim. Ez jî nola Ustad Bediuzzeman Seîdê Nursî diwêjim ku îman însana dike însan, belkî jî însana dike sultan. Ê ku dike mera bike însan îman e. Em îro mesele bi yek însana ve dinêrin, yek însanê nasîbê xwe ji însanlixiyê nesandinî. Em bi heyatê wan ve dinêrin, di heyatê wan de Quran û sunnet tune. Ewana Xwedê û pêxemberê Xwedê nas nakin. Ê însanekî Xwedê nas neke, xofê Xwedê di dilî wî de tune wêse. Ew însana kanê her rengî bike û em li ser şexsê yek însana yek hereketê neyê xwe stiwinin, em ji însanlixiyê xwe fedî dikin. Ama em bi yek misilmana ve dinêrin, em yek hereketê wan ve dinêrin, em diwêjin ku vê hereketê însan nikanin bikin, ancax melaîket vê hereketê bikin. Xwediyê hereketê pir e mezin in, yanî ewana ji me re rehber in, ji me re örnegê mezin in, ewana Pêşiyê me ron dikin, ji me re eynî nolê çirakê ne, em bi wan ve dinêrin, li pêrgîne wan dimeşin. Îşte ê ew şexsana kirinê şexsê mibareke şexsê mezin îman e û Xweda Ezze we Celle îmana me giya zêde bike înşeellah. Di wê rokê di birayê mecûsî hene. Mecûsî atêşgede, arekî xwe vê dixine di bav û kala de, ji êr re darne secdê ye, ji êr re hurmetê dikine, haşa summe diwêjin ku va ara Xwedê me ye. Û wiqasa sal tapmîşe wî arî diwin, pêrgîne wî arî dimeşin, ji êr re hurmetê dikin. Ê dînê îslamê hatiye, sehabî hene, hineke sehabîya wefat kiriye, Tabiîn hene, ewana bi çav û serê xwe sehabî dîne, tabiîn dîne, dînê îslamê dîne, ama heya wê royê îman li serê dilê wan de nequtiyayê. Ê rokê her di bira têne teniştê hevdi, yaw diwêjin ku dînê Muhemmedê dînekî xweş e, were em jî herin di dînî Muhemmed kevin. Bi hev re diwêjin. Divê em ê herin vî dînî kevine. Va dîna bi me pir xweş tê ye. Ê berî herin hîro hev re diwêjin ku hele vixwaza sal e bav û kalê me ji vî arî re hurmetê dikine. Me kalkê xwe di vî halî de dî. Me bavê xwe di vî halî de dî. Ê yaşî me ser çelî ketiye em jî vixwasa sal e ji êr re hurmetê dikine. Ê madem ku em ji vî arî re hurmetê dikine, haşa em dibêjin ku ar Xwedê me ye se, wûne em her du jî destê xwe dirêje nêv êr kin. Heger ku qîmeteke me jî li ba êr hebê se, ku ar Xwedê me bê se, va ara ê destî me neşewitînê. Destî xwe hildimalin, dirêje êr dikin, datîne ser êr, ku çito datînin, werga jî kaş dikin. Bi çavî heva dinêrin, viqasa sal em ji vî arî re hurmetê dikine, Binêre êr dikê destê me bişewitanda û di wê siwada şefaqê em derkevin herin, alimekî misilmanayî mezin e, ew jî ji tabîîna ye, yanî Pêxember eleyhî selam nedîye, ama sehabîyê Resûlê Ekrem dîne. Malîkê kurê Dînar ji di navê tabîîna de alimekî mezin e. Em herne cemaatê wî, em herne ba wî, em herin li ber çongê wî îmanê bielimin, bira înşeellah em jî bûne misilman. Bi wê niyetê dikê derkevine rê ye û şefaqî derdikevine rê, di nîvî rê de birake diwêjê ku birawo diwê ez kê vegerim, dîsa li ser dînê bav û kala ez dikê dewam bikime. Ewa vedigerê, î din dewam dikê, dewam dikê tê teve cimatê Malîkê kurê Dînar diwê, ê Malîkê kurê Dînar dest bi suhbetekê kiriye, qale îmanê dikê, nola Bediuzzeman Seîdê Kurdî diwêjê ku Îman însana dike însan, ew însanê Xwedê nas bike, Xwedê wana dike sultan. Sohbeteke pire xweş dike ye, ê îman di ser dilê vî de diniqutê ye. Xwedê kefîlê rizqayê dibêje, qale Xwedê dike ku sohbet diqedê, tê ber çongê wî alimî, dibêje ku ez jî hez dikim bûme misilman, heya niha ez mecûsî bûm, ez hez dikim werme ser dînê îslamê. Kêfê Malîkê kurê Dînar xweş dibe, Kelîmeyî şehadetê rawerê dike, di navê cemaatê misilmanan de kelîmeyî şehadet tîne û Malîkê kurê Dînar. Wî şexsî tînê ser îmanê. Bû misilman. Ê kêfê Malîkê kurê Dînar jî xweş wê. Gelê misilmana, gelê cemaetê vî hevalî xwe tebrîk bikin, hate ser dînê me diwêjê û jê pirs dikê, Tu geçimê xwe li gundê xwe çito temîn dikî? Welle di wê îşte ez ê siwê derdikevim darme qezê, li wê derê îşte çarşi heye ez hembaliyê dikim, em geçimê xwe bi hembaliyê temîn dikin. Malîkê kurê Dînar ji hevalê xwe re dibêje ku ji vî hevalî xwe re hinekî pere kom kin, ku çû mal bira ji malê xwe re erzêq bikirê. Bû misilman, hêdî birayê me yê, hûn jî jê re yardimekê kom bikin. Li wê derê ew şexsê mecûsî diwê na ez vê yardimê qebûl nakim. We got ku kefîlê rizqa Xwedê ye. Elhamdulîllah min Xwediyê erd û ezmana Xwedê nas kir. Ez bûme misilman. Heya niha ez ne misilman bûm, ez li ser riyê xar bûm, Xwedê dîsa rizqî min dida min. Yanî ez dijminê Xwedê bûm. Di nazarê Xwedê de ez î mirî bûm, ama dîsa jî Xwedê rizqî min dişand. Vir û şûva dikê çira rizqî min neşînê. Ez ê tiştekî ji kesekî naxwazim, wene tiştekî semede min kom nekin. Heya niha min Xwedê nas nedikir, Xwedê rizqî min dişand, vê saetê şûva jî ê hîn zêde rizqî min bişînê. Ez îmanê bi Xwedê dikime. Û derdikevê tê gundê xwe, tê ba pîra xwe, diwê pîra min hal û mesele vayê, ê îman li ser dilê pîrê de jî diniqutê, li wê derê pîrê xwe jî diwê misilman, ew û pîr tev misilman in. Siweda derdikevê darê çarşiyê dikê hembaliyê bikê, ê peyê ku hembala pê lazim hembala kom dikine, diwê filan kes hûn du şexs, filan kes hûn sê şexs, filan kes hûn pênc şexs, ê wî jî ustiyê xwe xar kiriye, Di wê min Xwedê nas kir. Xwedê kefîlê rizqê min e. Xwedê ye rizqî min bişînê ye. Minnetê ji kesekî nake. Yanî gote Xwedê nas kir se îcabe minnetê nake zaten. Ê sire nê wî kesek wî nayrê. Wextê nimî nîvro dikevê kê ji çarşiyê derbase camiyê diwê. Nimiya xwe yê nîvro li camiyê dikê, tizbiyê xwe kaş dikê, vedigerê tê çarşiyê. Dîsa kesekî banê nekir, nimiya îkindi li camiyê kir, nimiya xwe yê mixurbe dîsa li camiyê kir, hate mal. Ê jinikê jê pirs kir, got mêrik tu çûyî tu şixulî, ka te ji me re erzaq nanî zariye birçîne. Got jinik eynî ez şixulîm, hema patron min nedî, min ücreta xwe nikanbû bisanda. Temam diwê. Riya din dîsa darê çarşiyê eynî nola duhinî, kesek bi emrê Xwedê banê nakê. Ewa jî dibêje ku Ya Rabbî, Ya Rabbî tu qapiyekî xêrê li min vekî. Nimiya xwe yê nîvro, nimiya xwe yê esir, nimiya xwe yê mixurbe li camiyê dikê. Ama çavê xwe yê şilin, tizbiya kaş dikê, hawarê ji Rebbil Alemîn Ezze we Celle dixwazê. Ê hêvarî dikê bi çi rûyî werê male? Got niha bêjê welle ez çûm kesekî bane min nekir, jin hîn nibîye îman e, hîn nibîye misilman e. Bi xwe xwe re dibêjê ku belkî îmanê jinê min e zeîf e. Ji min re bêjê ku tu bûyî misilman, te got ez ebdê Xwedê me, ka çira Xwedê rizqekî nadê te? Belkî li serê dînê Îslamê vegerê, ez ê herim, ez jê re nawêjim ez neşixuliyam. Jinik dîsa jê pirs dike, Te çito kir? Vê welle ez dîsa şixuliya min û patron me hevdin nedî. Ê zariye birçî ne, jinik divê em dikê nav çi zariya din e? Divê çi hewise wî zariya de îdare bike? Înşeellah patronî comerd e, ê niha patron kêvî me xweş bike. Ê riya dijî ku darê çarşiyê dîsa kesek banê nake, nimiya nîvro, nimiya îkindi, nimiya mixurbe li camiyê dike. Tabî riya sisiyayê ewa li wê derê ye, wî hace tiştekî tune, Nimiya xwe li camiyê dike, destê xwe li ber Xwedê vedike. Ya Rabbî, îmanê pîrê min, îmanê zariyê min e zeîf e. Ya Rabbî, ku birçî bimînin, ez ditirsim ji riyê te vegerin. Ya Rabbî, kefîlê rizqa tî. Ya Rabbî, tu rizqekî bi xêr ji wan re bişînî dibêje, dua dike, çavê xwe şil bûne, li ber Xwedê digerê. Û jinike mal e. Jinik tabî dikê paşê ji mêrkî xwe re bêje, Xweda Ezze we Celle melaîketekî dişînê ber deriyê wî ye. Jê re kîsikek tiji zêr kiriye, ew melaîketa tê mala jina wî mecûsî li dêrê dixê, jinik qêpi vedikê, xêr e bira û te dibêjê, Divê peyê te çend rone li ba me dişixulê ye, me ücreta wî nedayê kê vaya ücreta xwe me hanî mal. Ê wî kîsikî jê disînê ku derbase hindir diwê devî kîsik vedikê, kîsikî tiji zêr e, kêfxweş diwê, yaw diwê va patronî mêrî min çiqasî patronekî kerîm e, patronekî merd e, patronekî ezîz e. Ji nav wa zêrana zêrekî xwe derdixê tê cem serraf. Serraf diwê vî zêrî ji min re pere ke. Ê got serraf wî zêrî dikê destî xwe. Yanî zêr, zêrê cennetê ye. Teref Xwedê de ew zêra hatiye. Eyarê wî zêrî ne çardehê, ne bîstin, ne 22 ne, ne 24 in. Zêrê cennetê ye. Serraf got bi wî zêrî va dinêrê, Xwişka min diwê va zêra te ji kê derê hanî? Diwê mêrî min li ba şexsekî dişixulê, wî şexsî ji mêrê min re va zêra şandiye. Ê diwê got mêrê te hate mal, xêra xwe bişîne cem min, hele bira were ba min ka va zêra ji kê derê haniye, zêrê wanî bi min lazim in. Perekî zêde jî didê jinkê, kêfê jinkê xweş dibe, darê çarşiyê ku çi pê lazim e se destî xwe tiji dike, tê mal ji zariyê xwe re qazanê dikelînê, şîvê datînê pêş zariya. Ê mêrik feqîrî nimiya xwe yê nîvro kir, nimiya îkindi kir, kesekî ban nekir. Ê got nimiya xwe îkindi li camiyê kir, got na îkindi şûn ve ez vegerime çarşiyê jî, za ti kesekî bane min nake. Arî îkindi û muxurbe ji camiyê dere neket, li ber Xwedê digerê, Ya Rabbî min îman bi te kir, Ya Rabbî min berê tu nas nedikirî te rizqê min dişand, ez niha te nas dikime, Ya Rabbî ez zanim tu yê rizqî min bişînî, ama Ya Rabbî rizqî min hinekî zû bişîne, zariyê min îmanê xwe yê zeîf in, ez ditirsim zariyê min ji rê derkevin. Dua dikê bi dilekî jan, bi çavekî şil li ber Xwedê digerê. Nimiya xwe yê muxurbe jî kir, derket, ê dikê herê ye, ama dikê bi çi rûyî herê ye? Hîro sê rone tê ye vê derê dikê hembaliyê bikê, kesek banê nakê ye. Ê mal û meriyê xwe cîranê xwe jî diwinine, zanê bîye misilman e. Di wê semedê ku di nav cîrana de ez fedî nekim, di poşêtê xwe, poşêtekî tiji qûm dikê, poşêtekî tiji kevir dikê, qene bi vî poşêtî ez derme mal. Herê destekî de poşêteke tê mal li qêpi dixê. Qapi tê vekirin, jinik diwê were were mêrik were diwê. Dikevê hindir dinêrê bavo zarê li ser sivrê rûniştine, nên dixwine, çêşît çêşît teamî li pêş zariyayê. Jinik diwê xêr e diwê vaş kê derê hat. Yaw diwê te got ya ez li ba şexsekî dişixulime, patronî min, min nawîne ücretê min bidê min. Patronî te ücreta te şande mal û ew şexsê ücreta te hanî, got mêrî xwe ji me re selam bike ku çito dewam dike se bira eynî werga dewam bike. Ücreta te şande mal. Çi ücret şand? Ê zêra rawerê dike pêva dinêrê, çavê xwe şil diwin. Diwê were jinik ez ji te re meselê bêjim. Jinik diwê hele te hîn dest meselê nekiriye, hele binêrim ka wa poşêtê te de çi heye. Fedî dike poşêta vedişêrê diwê veke. Ku vedikê dinêrê poşêtek tiji ard bîye, poşêtek jî tiji somiri bîye. Welle jinik diwê were ji te re meselê bêjim, diwê va poşêtana yek min tiji heri kir û yek jî tiji kevir kir û bi emrê Xwedê heri bîye ard e, bi emrê Xwedê keviri bûne nan e, keviri bûne somir e. Û jinik hîro sê ron e ez darime, ama kesek bane min nake ez naşixulime, ez darime camîye ji Xwedê re dişixulime, min îman bi Rebbil Alemîn kiriye, Xweda Ezze we Celle rizqê min şandiye male berî min diwêjê. Kêf xweş diwin, çavê herdiya şil diwin. Elhemdulîllah em bûne misilman diwêjin û riyê din ku siwê ji xew ra diwê dîreke darê cem wî serrafî. Selam eleykim eleykim selam. Pîra min duhi zêrek riwikek hanî û bate hûr kir û ez mêrê wê pîrê me diwêjê. Ya were diwêjê were hele ji min ra bêje te va zêra ji kê derê hanî Xwedê hewînî ji min ra bêje. Ê xwedî quyumcî yanî serraf ewa jî mecûsiyek e yanî li wî memleketî mecûsiye pir in. Divê ez ê ji te ra meselê bêjim ama bira mesele di navberê min û te û Xwedê da wê. Jê ra meselê diwêjê her ku meselê ku ji wî serrafî ra diwêjê dilopê îmanê li ser dilê wî da jî diniqutê li wê derê ew serrafa jî şerbetê îmanê vedixwê. Yanî ku meri piştê xwe bi Xwedê girêdê se. Ku meri emelî xwe 100% bi dilekî yîqîn, bi qelbekî pak ku meri bi Xwedê wûnê se, wellehî Xwedê mera di nîvî rê de nêlê. Apê min ya Bûzer, Xwedê hewînî tu bêje, viqasa sal e tu nimê dike, di riyê Xwedê de dimeşiye, qe tu cara Rebbil Alemîn Ezze we Celle tu nîvî rê de terikandiye. Belkî îmtihan e, tu derekê de mayî, Ama paşê Xweda Ezze we Celle li dereke din qapiyekê li rûyê mera vedikê, mere diwê ya Rabbî rind e, ew qapiyê din filan royê hatibû girtin, hîro qapiyekê ji wî qapî xêrtir hate vekirin. Ne werge? Belê. Werge. Got mere piştê xwe bi Rebbil Alemîn Subhanehu we Teala girêdê se, Xwedê mera di nîvî rê de beri nadê. Zêde şorê dirêj nekim, meseleke wingî zaninî ez bi we re pare vekim. Di wê zemanekî sultanek li çarşiyê digeriye, haşa dilê xwe kete jinekê. Bane wezîrê xwe kir, got wezîr dilê min kete filan jinê. Got we got siltanê min hele ez ê pirs kim ka va jina jina kê ye. Pirs kir pirs kir pirs kir li çarşiyê dikaneke ew dikana dikana Hebîbê Necar e va jina jina Hebîbê Necar e. Ê got siltanê min va jina yê bi mêr e. Gotin niha vê jinê winî têkî serayê xwe li xwe merikî bikî cariye aleme Te xerab bû winê ye. Ê em çi bikin? Wezîr gotiye çi bikî? Tiye bane Hebîbê Necar kî. Tiye bêjî ku heya filan saetê filan wextê tiye ji min re hezar tabûtî çêkîye. Hezar tabûtî ku tu nikanbî çêkî, tiye tabûtekê ji xwe re çêkî ez dikê te darxime. Îşekî ku nikanê bikî tiye deynî pêş wî, ewa jî nikanê bikî tiye wî darxiye tu siltanî. Werga kesek loma ji te nake, paşê tiye jinê wî li xwe merkiye. Ê got wezîrê va gotinê te yê xweş e, de here bane Heyûbê Necar ke. Banê kirin, got Heyûbê Necar heya hefteyê tê hîro, te hezar tabût çê kir çê kir, te çê nekir jî benî xwe hazir ke dikê te darxine. Ê Heyûbê Necar destê xwe xwe da berdan, rûyê xwe zer bû. Zanêye dawiyê vî karî mirin e, çare tune. Di heftekê de hezar tavût nê çêkirin. Ê sar bû, sar bû, rûyê xwe zer bû, bi wê zeriyê hate mal. Jinikê got, Xêr e te? Saxlemtir e. Jinik ji wî saxlemtir e. Ne werge, dewam ke. Herê jinik ji saxlemtir e. Ê kanî se bêje, dawiyê meselê win e. Temam, hate mal, jinikê gote xêr e. Got, Wele jinik hal û mesele vay, Siltan Wanî diwêjê ye. Ê pariyek nan xwarin, ma nan di gewriyê Hebîb de darê ye. Hebîbê feqîr perîşan bîye. Xwe kirine nav ciya, Hebîb xwe vediqulipînê hêlê rastê, xwe vediqulipînê hêlê çepê, xew nakevê çavayê tema, tirsê mirinê ketiye dile. Tirsê mirinê hinekî zor e, çetin e. Ê jinik kê çi bêjê, jinik mêrî xwe teselî dike. Got rakeve, rakeve, Hebîbê necar, nola hercar, Xwedê yek e, Xwedê yek e, qapi hezar e. Xwedê yek e, deri hezar e. Yanî Rebbil Alemîn Ezze we Celle bixwazê se hezar derî li me ra vedike. Dehî do em wene ser ayetê Quranê. Xweda Ezze we Celle çi dibêje? Estaizu billah, Înne me'el usrî yusra. Bi her zorlixekê ra qolaylixiyek heye. Qapiyek tê girtin se, qapiyekî dê werê vekirin e. Fe înne me'el usrî yusra. Careke din fe herfiyê dike serî ayetê, fe înne yanî mutleqa, yanî muheqeq, yanî bêşipe bi teve zorlixekê, qolaylixiyek hey, tu piştê xwe bi Xwedê girê de, got Xwedê zoriyeke da te se, di wê zoriyê de ji riyê Xwedê hema der mekeve. Rind zaniwe ewa semede te îmtihan e, sebir bike, Xwedê dikê qapiyekî li te vekêye. Xwedê qapi lê vekir. Bû siweda, qapiyê Hebîbê Necar lê ket, Hebîb ditirsêye, eskera qapi lê xist, Hebîb qapi vekir, eskera li hember in. We xêr e, got zûr rawe ji dikanê tawûtekê derxe, Siltanê me şeva çû mir, em dikê siltên bi win erdê kine. Ê honkayeke mezin li ser Hebîbê Necar de hat. Yanî got meri îmanê bi Xwedê bikêse, meri pisê xwe bi Xwedê girêvêse, Wellehî bîllehî Xwedê mera di nîvî rê de naterikînê, Xwedê ne dijminê qûlê xwe ye. Xwedê ji qûlê xwe giya hez dike. Xweda Ezze we Celle qûlê xwe çêkirine, şandine ser rûyê erdê, qîmeteke mezin da qûlê xwe, got qûlê min, min win kirine nava îmtihanekê, heger win îmtihanê xwe kaniwin qazemîş bikin, ez dikê li axîretê, li dinyake ebedî, li bin erdê, Li cennetê li we werime keremê ye, îkramê we dikê cennet bê ye û ji cennetê mezin jî zatin nî'met tune. Ayetê Quranê de dibêje, Leqed xeleqtul cinne wel înse îlla liya'budûn, Min cin û însan, benî Adem, çêkir semedê ku ji Rebbî xwe re taetê bike, îbadetê bike, Rebbî xwe nas bike. Yekî ji Rebbî xwe re îbadetê nekêse, yekî di riyê Rebbil Alemîn de nemeşêse, tu xêr di wî însanî de tune. Însanekî bênemaz, yanî belkî va şora dikê hinekî giran werê, însanekî terkus salah, bênemaz, selamê Xwedê lê nêdayîne. Pêxember aleyhî selatu weselam di hedîseke xwe de dibêje, Wextê diwê ku Bîlala Hebeşî azanê dixwînê, ew ê nên teve cemaatê nimê nakinî, ku heger Xwedê misade bida min, min e biçiye ar bere malê wan de. Ê zati ar ser malê wan de dibarê ye. Ew kesê ji Xwedê re îbadetê nekin, xwe bi benî Xwedê neyrin, pisê xwe nedine Xwedê se, zati arek li ser wan de dibarê ye. Ama ew ara li ser vî erdî wana naşewitînê, ama li bin wî erdî ew ara ê wana bişewitînê ye. Ew ara arekî pirî çetin e û Xweda Ezze we Celle qale wî arî dike di ayetê Quranê de. Estaizu billah wequduhen nasu wel hicarhe dibêje. Ewa arekî wergî, şênî, çetinî, arekî wiqasî dijwar e ku yaqitê wî arî hestiyê însan e û kevir in. Yaqitê wî wî arî însan û kevir in. Arekî viqasî mezinî geş li qiyametê hêviya me ye. Xweda Ezze we Celle hifzê me giya ji wî arî bike înşeallah. Pekî em dikê çito hifzê xwe ji wî arî bikin? Ya Rabbî tu me ji wî arî muhafaza bikî. Ya Rabbî tu çê bikî. Va kelîmana sorumlulixê ser piştê me re radikin. Haşa Xweda Ezze we Celle tiştekî xeraw nekiriye. Xweda Ezze we Celle ne dijminê ebdê xwe ye, tu kesî naşînê cehennemê ye. Qûl bi destê xwe cehennemê xwe çêdikiye, qûl bi destî xwe pêşiyê xwe dîwêrê dişeetînê, xeraw dikiye. Haşa summe Xwedê tiştek xeraw nekiriye. Birayê. Arî xwe bi xwe re diwê. Arî xwe bi xwe re diwêjiye Harûnê Reşîd, xelîfê dewleta Emeviyayê, Ebasiya, Harûnê Reşîd ê Ebasiyayê, xelîfekî mezin e, birê xwe Behlûlê Dîwanehê bi nav û deng e. Behlûl diwêjê heftekê dehriya ji ortelixê xeyb bû, ê lê digerine, lê geriyan, lê geriyan Behlûl nedîn, wexteke şevê Behlûl hat. Xwe tevê kir, birayê min, Behlûlê min, hîro hefteke em li te digerine, ka tî li kê derî? Behlûl çi bêjê rinde? Behlûl got, Birao, got ez ji cehennemê tême. Got tu çito ji cehennemê tê ye? Got ez ji cehennemê tême. Ê misxere kir, got hele bêje, li cehennemê çi hebû madem tu dibê ez ji cehennemê tême? Got welle birao li cehennemê tiştek tune bû. Got çito tiştek tune bû? Got welle tiştek tune bû. Got her kes arî xwe bi xwe re diwê cehennemê ye. Yanî em dawiyê xwe bi destî xwe hazir dikine. Xweda Ezze we Celle me tu kesa destî me nayrê me çend nakê êre. Ayeteke Quranê ye diwê di cehennemê de dişewitine. Ji hineke din hatine cehennemê, qebîleke din wida tê ye. Ku ew qebîla kete cehennemê, qebîlê din e berî wan ketî cehennemê. Hesabî wan hîn zû hatiye diyîne, ewana ketine cehennemê li pê wan qebîleke din tê ye. Ew qebîlê cehennemê de dişewitê ji wan pirs dike, ayeta Quranê ye, nimarê ayetê nê bîrê min, ama ez ê li bin vê sohbetê yazikim înşeellah. Jê pirs dikin, Di wê me mala xwe şewitan em ketine arê cehennemê, we çi kir win hatine arê cehennemê? Ê win hîro kirinî vê cehennemê çi bû? Ewana çi bêjin rind e? Diwêjin ku em ne ehlê nimê win. Yanî me nimê nedikir. Di heyatê me de pênc wext nimê tune bû. Yanî erê nimê ne her tişt e, Ama vê jî em rind zaniwin nimê hêlekê de jî her tişt e. Yanî her tişt bi nimê naqediye. Ku mera nimê kir, meriye bi wê nimê ehlaqî xwe jî çêbike. Yanî nimiyeke bêehlaqê çito faydê nadê mera se, heyateke bênimê jî tew faydê nadê mera û mera dikê ehlê cehennemê ye. Yanî ê pênc wext nimê di heyatê me de hewin, ama înşellah ew nimiyê di heyatê me de heyî Ê li ser erdê heyatê me çêbikê, 180 dereceyê heyatê me bizivirînê, eyarê Îslamê bidê heyatê me û înşeellah ew nimiya, ew îbadeta, ew taata û ruhsatê tewre mezin, ehliyetê tewre mezin, îman û nimê ê me ji cehennemê azad bikê, me ji cehennemê muhefaza bikê, me ji arê cehennemê sitar bike înşeellah. Vê sohbetê dîsa bi gotineke Bediuzzeman Seîdê Kurdî xelas bikim, diwêjê ku di kaînatê de, di 18,000 alem de heqîqeta tewre mezin îman e, piştê îmanê jî nimê ye. Xweda Ezze we Celle îmana me giya hifz û muhefaza bike, îmana me giya zêde bike. Biror nifûs e, dest meriya tune me nikare tu dera. Meri nikane erê ne werge ey rehmel miriyê te bin. Eynî jî norê te gotiye nimê ehliyeta merayê birhana merayê nimê beraata merayê cennetê ye înşeellah. Xweda Ezze ve Celle taet û îbadetê me giya qebûl bike. Bimînin xêr û xweşiyê de rehmeta Rebbil Alemîn li ser miriyê me giya be înşeellah. Ve axiru de'wane enil hemdulillahî Rebbil Alemîn. Riza elillah em ê gî tevê carekê bi hev re bixwînin Sûreyê El Fatiha.